Silav û rêz, hevalê têja û berêz, hêvîdar im hemî baş bin. Babetê me evrûke li ser raportekê ye ku li Emrîka derketî berî du roja. Helbet ew raport ji layê rêxirawa OCCRP derkeftiye ya Emrîkî ye û ya cîhanî ye. Ev Rêxirawe, Ev rêxirawe dijî gendeliyê ye li seranserê cîhanê û gelek raportên mezin ên derêxistîn. Ez hez dikim hîn hemî li Google search kin da hecmê vê rêxirawê bizanin, hêza vê rêxirawê bizanin ka eva çi kiriye û çi nekiriye. Bi saleha sedahan milyon dolara ji kesên gendel Blok diket ewên parên miletê xwe didizin û dibene dervey welatê xwe û bi kar înin. Helbet karê ba herê mezin ew bû Panama Paper çêkir. Panama Paper dehan serokê di welata tê de bûn. Ev ê rêxrawê karê di gelekê di mezin kirîne. Wek min gotî li seranserê cîhanê nêzîkî 700 rojnamevan û û parêzer di vê rêxrawê de şû dikin. Li şeş heft welatê dinyayê baregayê we yê serekiyê heyîn û kar dikin. Xweşbextane raporta wan ya berî sê roja derkeftî ke heştî dehe 2025ê li ser Mesûd Barzanî û kurêt wî, her pênc kurêt wî û bîka wî Katya. Katya kendî te xêzana Mistefayî yan Mele Mistefa yan ew ê dibêjinê Babû. Ev peyame zora giring e bo xelkê devera Barzan da bibînin ka ew Mistefa ew ê xwe wekîlê wekîlê Şêx Ehmedî datnît ew ê xwe datnît ke berpirsê berpirsê êkê ye li devera Barzan, ew ê xwe datnîtin ku ew munqizê vî miletî ye, ew e ku ew xwe datnît eger ew nebît xelk neşêt wî bay herkêşît. Bibînin ewî çi kiriye li Emrîka, çawa bi rêkêt ne şer'î ev pare gihandiye Emrîka û milk û mal pê kirîne û çawa xêzana wî Katya, Katya, çûye hespên giranbiha kirîne, çantên giranbiha kirîne, çûye villa û xanî kirîne. Hemiyê di vê raportê de heyîn. Ev raporte nêzîkî 20 lapera ye, hemî li ser wan milk û mal û ew tiştên wan li Emrîka kirîn ser hisêba te hejarê devera Behdîna ser hisaba te hejarê devera Barzan. Barzanî bila bihêne enfalkirin û katiya xêzana Mistefayê biçît hespê bi milyonha dolara li Emrîka bikirî da car cara lê siyar bibîtin. Barzanî bila bihêne kuştin, bihêne enfalkirin û kurêt Mesûdî biçin vîlle û qesr û qusîra li Emrîka bikirin ser hesêba xîna hewa. Gelê Barzan, gelê devera Barzan, ev heft eşîretêt Barzan. Ew karêt biçîkêt biçîk ew ê nuke Mistefa yan mala Mistefa li devera Barzan diket bo hewa Eve eslen hemî eger tu wak wak kara kom key naçine naçine beraber qîmeta qesreka wan li Emrîka. Qesreka wan li Emrîka. Vêca vê jî dikete minet ser serê hewa, vê jî dikete tiştekî gelekê mezin bi hewa kirî lê herin vê raportê bixînin. Dê lînkê wê dan me vêre di vê vîdeoyê de hem erebî jî me ya hey hem îngilîzî jî me ya hey em ê lî vê bikeyne kurdî jî. Kompanyêt wan li Emrîka ka çi kiriye û çi nekiriye, çend gendelî kirîne, çawa pare biriye Emrîka, çawa parê vê miletî milk û emlak kirîne. Serew sih milka sih milka yê Emrîka kirîn. Hindekê difirotîn nûke jî hejdêt man ke qîmeta wa buhaya wan bi sedan milyon dolar e. Helbet ev raporte ji layê vê rêxrawê derketî cihê baweriyê ye, cihê rêzê ye, destxweşiyê li wa dikeyn, spasiya wa dikeyn ku ev karekirî ji ber ku raportê di vê rêxrawê li Emrîka hikûmet dibînît, kongres dibînît, rêxrawê mafê mirova dibînin. Rêxrawê gendeliyê dibînin. Ew dadgaya me, ew skalaya me li ser Mesûdî kurê wî kirî li Washington ke ya heta nike jî berdewam e. Ev raporte dê bîte beşekê giring di wê skalayê de ev raporte palpiştiyeka mezin e bo me ku ewa me gotî ya rast û dirist e kerem kin Mezintirîn rêxirawa cîhanî ya dijî gendeliyê çi li ser Mesûdî û kurêt wî belave kiriye belge û edîlle hebiyê tê de heyîn. Vêca dibêjime Mesûdî kurêt wî roja me û hewe geleka nêzîk e li dadgeha Washington ku pêk ve em ê ku tu bibînîn û şerê xwe beyne dadgehê de û li wê rê heqê vî miletî ji çavê te hewa bînne derve. Ji ew pariyê nanî, ew parê vexarî ji devê hewa bînne derve. Xelkê devera Barzanî. Bawer ji Mesûdê Kuretî nekin. Her çende ez baş zanim ew tiştê hîn gel wa dikin ji mecbûriya hewa ye. Ji feqîriya hewa ye, ji hejariya hewa ye. Hîn mecbûr in. Lê rastiya va bizanin ji yê va gelekê kurd bî. Ji yê va nemaya û dihêne sizadan. Ev tiştê nû ke ew dikin hemî bi hûn dê da xwe pê ciwan kin. Da bêjin em ê li gel xelkê xwe, em ê li gel miletê xwe. Lê herin berê xwe bidenê dahatê nefta Kurdistanê çi lê hatiye. Werin berê xwe bidenê hişta gundê Barzanê teyn rêk lê nîne. Sê beşên gundê Barzan kehreba nîne. Kehreba ya hikûmetê îhtîmala hinde roja sê saetan bi wan çît, du saetan bi wan çîtin. Gencê Barzan min gelek cara gotiye hewa. Hewa bi kar tînin, navê hewa bi kar tînin û ew dixwin, ew dixwin. Vêca xwe nekene şirîkê diz û gendela, xwe nekene şirîkê tawanbara, xwe nekene şirîkê wan. Bila ew bi navê hewa tehdayê li xelkê nekin, bila ew bi navê hewa dahatê vî miletî talan nekin. Vê qebîl nekin, vê qebîl nekin û bizanin û bêjinê jî. Xwe bînne derve dev xelkê Kurdistanê ku hîn tiştekê dî ne, hîn cuda ne. Ewa Şêx Ehmedê gotî ew nîne ewa nûke Mesûd û kurê wî dikin. Ewa Mesûd û kurê wî dikin temamen pêçewanî gotinêt xudanî ne. Hîn hemî vê rastê jî baş dizanin. Hîn hemî vê rastiyê baş dizanin. Vêca ev raporte Ez hêvîdar im, hevîdar im. Ew ê erebî zanin bixwînin, ew ê îngilîzî zanin bixwînin. Ji ber ku ya dirêj e, ez neşêm naveroka ya hemiyê biha bêjim. Ji ber ku dê vîdeo gelek dirêj bîtin. Bes ez bêjim ev e zerbekê yasayî gelekê mezin bû bi Mesûdî û kurê wî ketî. Wextê em sale her sale dibêjînê ev e gendel in, ev e hû dikin, ev e hû dikin, ev e hû dikin. Tatin skala ser min tomar dikir li Elmanya digot em em gendelînîn me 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 çi nekiriye em di xizmeta miletê xwe de me ka belge bila me kî Amedî belgeyekê nivîsîn bînît ku me parevî miletiye îna yê de qesr û qisîr kerem ke Mela Mistefa Mela Mistefa kompanya te sayê kompanya te navê çele Amerîka te navê jî bi te bêjim kompanya te Golden Eagle Global Golden Eagle Global kompanya te ye Mela Mistefa ya te û xêzana te ye bi milyonaha pare hewa yê dayne xanî û tişt. Helbet eva dîtina min bi milyaraha pare birî Mesûdî kurê wî. Bes eva li Amerîka eşkera bî belge ye ji ber ku vêre yasa belgey dixwit ha. Nema ez bêjim bi milyarayê birî min çi belge nebin. Eva belge ye çêl bît eva nêzîkî bi sedan milyon dolara bin. Bes eva hemiya belgêt pê heyn. Mela Mistefa tew muksî tew muksî Gelek tiştê dikirîn. Hemî dê dadgeha Washington jî diyar bin û beşeke we jê li vê re diyar bî. Muksî ez berî heyamekê hatime ber derê şiqa te li Virginia. Tu ya li tabeqê serî, şiqa te ya li tabeqê serî. Û min resim jî li wê re girtin. Ez hatim sehkeme mal û milkê tewa. Ew şiqa te ya taybet e, bu tiştê taybet li wêrê. Min seht kirê ka hîn çawa dijîn, ez çûme ser xaliyê tewe, tiştê tewe min dîtin. Ew nîne xelkê nivistiye, ew nîne xelk nizanît. Vêca em dê van belga û va xala û va tişta hemiya deyne dadgehê. Xelkê devera Barzan êdî bawer ji wî Mela Mistefayê neken, ew ê xwe wek gotineka aştiyê li Barzan nîşan det, ew ê xwe nîşa xelkê Barzan det ku ez yê di xizmeta we de, ez yê bi hewe dikem. Rast nabêjîtin. Ew tiştê wî li Barzan kirî hemî qîmeta çarpênc hespêt wî nîne. Ew ê wî kirîn li Kurdistanê û li Dubey û li Amerîka bi xwe û xêzana xwe Katyayê. Katya! Katya ya Ewropî ye. Helbet panê Ceyra xwe min gelek care gotî çawa ew e kurê te êka ne misilman hînaye. Te gotbû Katyayê Şêx Ehmedê di xewa xwe de dîtî. Ev e çi direwenî li xelkê dikin? Ev e çi direwenî li xelkê dikin? Baş e katiya wî ye misilman? An her ser dînê xwe ye mesîhiyet e? Baş e ev e li dertmet bît yan nabîtin? Êk misilman, êk mesîhî. Baş e zarokê te dê bine çê? Li vêre em hezkên vê bizanîn Ceyran. Vêca Eva nûke çêbî ez hêvîdar im, ez hêvîdar im hîn hemî vê raportê bixînin da rastî xwe bizanin. Ev peyamê min bo xelkê devera Barzan e û bo Mesûdî kurê wî ye. Hewa gelek tirtir û zirzir dikir Mesûd te û kurê xwe. Mehkeme nema, mehkeme çû, mehkeme faşil bû, çi belge nînin. Eva vê rêxrawê belave kirî Du sedê hej belga. 800 ê mîlet hewa yêt muhamiyet hewa gel hewa yêt destê me da dideyne ber mehkemê. Me mecmueka belave kir me mecmueka daye dadgayê û hişta gelekêt mayîn. Hişta gelekêt mayîn. Nebêjin Amerîka li pişt me. Amerîka pişta gendela nagirît. Amerîka pişta wa kesa nagirît ew ê parês bîtkin. Amerîka Li Amerîka qedexe ye, nabîtin tu parês bîkey, nabîtin tu parê miletekî bînî wêrê bi rêkeka neya şer'î û em dê vê îzbat kên li dadgehê. Her çende vaj ya îzbat kirî belge ku hewa ew pare ji kî veynayne û ew kompanyet hewa danayên Muksî û û û û û Mistefayî û Katyayê. Bêca bimînin. Di rojeka xweş de û çaverêy serkeftinêt mezintir bikin. Em dê bi ser kevîn. Min her yê gotî. Min her yê gotî. Em dê bi ser kevîn. Zab Xwedê dê bi ser kevîn. Bi gora Xwedanî, bi qebrê Xwedanî dê bi ser kevîn Mesûd Barzanî. Soz, soz bin ev soza her a dayî. Dê hewa deyne dadgehê. Dê hewa deyne dadgehê û dê hêne dadgahî kirin. Hewa gelek mihawele kirin ku ev raporte derneçin. Hewa dehan skala ser min tomar kirin vê vê Elmanyayê. Vêre dibêjime serwer pêdawî, serwer pêdawî qet tu ji vî babetî xilas nabî. Qet tu ji vî babetî xilas nabî. Ebed tu jê xilas nabî. Dadgeha Washington tiştê surprizet mezin me yê bihawayîn. Li dadgeha Washington surprizet mezin me yê bihawayîn. Çawa hindek ji van kel vêre derketin û hatine belavekirinê. Eve êk ji sedê ne, du ji sedê ne. Dê bînin dê çi pêşkêşî dadgehê keyn li Washington wextê Dadgeha Tilîn Texarê hewa çar cara mihawile kir ku ev dadgehe nemînît bi ser nekeftin. Muhamiyet hewa Me nûke yê nav lîsta tawanbara da. Nûke ew jî tawanbar meskale ser Muhammed Heweca tomar kirî. Ji ber ku Muhammed Hewe jî şirîket hewa bûn di van karêt bi dîtina me gûr belgêt me karêt neyet şer'î bûne. Karên dijî yasaya Emrîkî bûne. Em ê tên gel hewa bi yasaya Emrîkî şerê hewa dikeyn. Bi yasaya Amerîkî em ê şerê hewa dikin ji ber ku hewa karê neyasayî li Amerîka kirîn dîtname pare spî kirine înana pare ye mezderê para jêderê para neyê diyar e her çend em zanîn hin nefta Kurdistanê ye û qûtê vî xelkî ye bêje eva em deyne dadgahê û me nîşa dadgahê daye 5 sedê ye 6 sedê ye. Il hemî dinyayê gerek dê bêjim ev pare çi ye dîtî 100 milyon 200 milyon dolar rast e rast e wesa ye bes tiştekî herê giring da bal vere bêjim kabrayek dê sed kesa kujît û eşkere nabît bes hit bînî wî çeqokek li êkî da ew mirov mir it wêrê da îzbat bû ser ku wî çeqoka lê day birîndar bû netîca wê çeqokê jî mir dê li wêrê hete girtinê sed kesê tu wî kuştî nehate girtinê. Jiya xwe xilas kir. Bes li cihekê biçîk hate girtinê tomet bû çêbû û hate hikûmdan û hate sîzandan û ew ê dijî hemî ser wî eşkera bûn. Heman tişt babetê me jî ev e. Li Amerîka tu milyoneke ser êkî bigirî ku ya spî kirî her wek ku te 100 milyar li ser girtî. Ewropa jî heman tişt e. Tu karekî bikey te 10 milyon dizî bin, tu 100,000 ser îzbat key ku yê dizîn, her wek ku te ew 10 milyon hemî ser îzbat kirîn. Bizzabit karê me jî ev ye, bizzabit me ya wekirî ew tiştêt me belge ser heyîn me yê digirtîn. Ew tiştên belge qanûnî me ser heyîn me yê digirtîn. Îca Mesûd tu bi kurêt xwe be û bi serwer pêdayê xwe be çaverê bin, çaverê bin. Bimînin xweşiya da, bimînin çaverê bin roja serkeftinê, serkeftina me ser taxût û zalima. Mistefa Barzanî tu taxûtî, tu zalimî, tu yê zulmê dikey, tu taxûtî, taxût. Û dê ku dul roja heq û hesabê bîrîn, bimînin xêr û xweşiya da.